Piştî belavbûna raporteka NRT li ser nebûna amîrê tîşkê li bingehê saxlemiya Dêrelûk, di niha de ew amîr hatiye dabînkirin. Hawlatî jî dabînkirina tîşkê bi karekê baş dizanin, lê dixwazin ku bi zêtirîn dem bikevîte karî da ku bargiraniya rêkê li ser sivik bibît. Çunkî her dema pêtivî bi tîşkê dibûn diçûne Amêdiyê yan parêzgeha Duhokê. Yanî bi rastî hebûna tîşkê tiştekê karekê can bû, karekê baş bû hatî. Lê nebûna kadirê wê çima xwe negihande xelkê deverê. Wê ca daxwazê ji hikmetê dikeyn ku karmendê wê jî bê tu bikevîte karî, bikevîte xizmeta xelkê Dêrelû. Înan amîrê eşyayê bo Dêrelûkê gelekî giring û pêtivî ye. Ji ber ku beriya niha her kesek mihtac bûbû îhtimala daşte Amêdiyan daşte Duhokê bo girtina eşyayê. Lê digel hindê jî divêtin van amîran kesek hebîtin li ser kar biket û em hîvîdarîn li demekê nêzîk ev amîre bikevine karê. Rêveberê Saxlamiyê Qeza Amêdiyê jî derbareyî destbikarbûna ewî amîrey wiha daxuyanî daye. Yek ji wan pêtiviyê di zorê di giring jî taban amîrê tîşkê ye. Xweşbextane teqrîben bingehê me yê di saxlemiyê ev ê bêjin ji corê ey hemiya me tîşk lê peyda kiriye. Bi tenê merkezê Dêrelûkê û merkezê Qedişê mabû. Ew jî xweşbextane ev rûkevekî cenabê hewe jî dîtî. Ew amîre jî me yê danay û înşallah dê mifayekî gehîte xelkê deverê. Yanî em muteekîd înşallah kê Xwedê ez ket niyeta me ew e serê heyvê bikevîte karî, serê heyva şeş yanî. Me plana xwe wisa dane çunke kaderê me em neşên va roja dest pê bikin bes serê heyvê me plana me ya temam e û înşallah serê heyvê dikevîte karî. Rêveberê Saxlemî ew jî diyar kiriye ku berî çend heftiyan amîrê Sûnarê jî bo heman bingeh hatiye dabînkirin û di niha de ew amîrên ku pêtiviya xelkî pê hey hemî li bingehî hene. Nahiya Dêrelûk yek ji wan nahiyên here mezin e li sindûrê Qaza Amêdiyê. Ku hejmara rûniştvanên wê nêzîkî 15,000 kesa ye. Nihat Ûremarî NRT, Nahiya Dêrelûk.